خۆندەکانی هێژا و دەرار ئیرۆ ez مامۆستاشا دیبۆرە me ji bo pirtûka navîn sisê çand û exlaq. Bijara me ya îro ser çand û sîncên Kurdan e. Berî got em waneya xwe dest pê bikin, em naz bikin çand çi ye. Ji xwe ji bo em naz bikin çand çi ye, gerek em li derdora xwe binerin. Ji cil û berk, danûstandin, çûn û hatin û her tiştê ku mirov di jiyana xwe dike ji xwe çand ew e. Kurd jî we xwedî çandekî gelekî kevnar û binirx e. Kurd wekî her miletekî çandekî wîna cuda bi xwe cida bûyna heye. Ji ber vê yekê em dibêjin gerek Kurd di nava cîhanê de bê xuyanîkirin û diyar bibin. Li vê derê çanda Kurdan çandekî ew qasî kevnar û xwedî nirx e. Ew qasî ji bajaran dûr bûn lê xwedî şaristaniyekî gelekî mezin bûn. Li vê derê ji bo ku em naz bikin ku Kurd ne dûrî bajara bûn ew qasî lê şaristaniya wana gelekî em bêjin mezin bû, li vê derê em bajarê Kurda ê destpêkê naz bikin. Bajarê wana wek Mîtanî, Orarto, Med û Merwanî hebûn. Ew qasî şaristaniyekî mezin di çîrokê de, di cîhanê de ava kirin. Belavbûna çanda Kurdî ew qasî belavbûnekî mezin bû, ew qasî belavbûnekî kevin bû. Li gorî arkeologan dibêjin ku li şiyayê Zagros Torosê belav bûye. Ji xwe wekî çand û sîncên şoreşa Newlîtîkê hatiye nazkirin. Bûye bingeha çand û zimanê arî. Di navbera 20,000 sal heya 15,000 sal berî zayînî wekî ziman û çandê herêmê şêwe girtiye. Di 6,000 sal berî zayînê de pêşiyên Kurda baş diyar dibin û Newlîtîkê sazûman dikin û çanda Tilhelef ava dikin. Li vê derê wexta ku ev qas xalê hanê dinerin, em dibînin Kurd çi qeysî bandora wana li kesê derdora wana hebû. Li gorî em dizanin li kesê yan jî milletê derdor, ji Tirkan yan jî ji Ereban yan jî ji Farisan gelek em bêjin belavbûnekî mezin di nav wana de hebû. Heger em bêjin nivîskar bin, heger em bêjin bandora rewşenbîra yan jî rêvebera yan jî fermandaran lê derdor hebû. Ew qasî çanda wana mezin kirin, ew qasî çanda wana berfireh kirin, ew qasî çanda wana xurt kirin, ew qasî alîkar bûn di avakirina welatê wan de, şaristaniyê wan de lê her tu mudayim ew milletê derdor dixwaze çanda Kurdî ew çanda herî kevnar bin pê bike yan jî wenda bike. Li gorî wêna jî Hûrî cara yekem di 6,000 sal berî zayînê derdikeve ser dika dîrokê. Ji xwe gotî, Mîtanî û Kasîtan dibin xwedî nasnameyekê di wê dema hanê de. Ev pêşiyên Kurdan e, pêşiyên Kurdan ji wê şev hanê de dest pê dikin, çanda Kurdî didin diyar kirin û pêre pêre heya roja me ya îro em vê çanda hanê jiyan dikin. Kurd di dema îro de ew qasî ji gundan yan jî jiyanan gundan dûr neketine. Çi qeysî em di nava bajaran de jiyan dikin lê şêweyê jiyana me şêweyekî gundan e. Çima? Ji ber ku ew şêweyê bajaran ticarî Kurdan li xwe negirtin. Heya dema me ya ana em bêjin Kurdê me di nava xaniyê xwe de pez be yan jî çêlekan xwe dî dikin, heger em bêjin tenûrê wana hene, jiyana we û têkiliya wana bi kesê derdora ware heya ana jî wek têkiliya kesê gundan e. Heya ana çûn û hatin, danûstandina wana, heger em bêjin şînî be, heger em bêjin dawetekî hebe, heger her tiştê ku jiyan dikin di roja xwe de tevî xwarin û vexwarina xwe û cil û bergê xwe jiyana gundan e ew jiyana berê, ew çanda berê xistin bala xwe de ew heya ana jî devjê neqeriyane. Li gorî wêna em dikarin bêjin Kurd ew qasî ji bajaran dûrin. Tevî ku heya dema me ana jî em bêjin di bajaran de jiyan dikin lê ew şêweyê bajaran xwe negirtin. Ew şêweyê bajara ê desthilatdarî û xwedîtina li ser kesê derdor ev tiştî hanê ji ber ku li cem Kurdan nebûn dê gotin di dîrokê de jî nebûn xwedî dewletin mezin. Xwedekarên hêja dersa me li vê derê bi dawî dibe ka em pirsê xwe nirxandinê bixwînin û çareser bikin. Pirsê nirxandinê. Kurd ji aliyê koka xwe ve bi çi re yeksan in?
شخواگو مگو کرد به چیا به گندان ره یان جی بلاوروانی ره یکسانن. پرساد دوا تکلیه کردان گند و باجانن شیرو و بکه شخوا وگو مگو کرد او قاسی جه لاوروانی جه گندا جه جیانا خوزایی نزیکن بقاسی ویجی جه باجاران دورن. آسیسیا و تیا پیوا هوری چیه؟ شخوا گلی چیه؟ هوری کنگی درکتن سر دکا دیرو که 6000 سال بری زاینی. ایرو جواکا کرد شوپن کیجا جیانه دناوا خود دگرن. ایرو جواکا کرد هین شوپا او جواکا خوزایی او جواکا گندان دناوا خود حوینه حیا دم می آنا جی دوی جیانا هنه ده بردوامه. و نه عمل ویدری بداوی ده بمین خیر و خوشیه ده.